Ev dîmenên destpêkî yê sê teqînên terorî ne ku li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê di rojeke weke îro de rûdan. Careke din bi dehên şehîd û birîndaran ketin dilê zarwên bajarê Evînê û Rojavayê Kurdistanê li hundir û derveyî welêt birîndar kirin. Rûndikên sar û qerisî ji çavên dayikan barandin. Roja Duşemê yazdehê Mijdara 2019 beriya êvarê sê teqînên li pey hev di deh xulekan de di riya du otombêl û motorsiklêtekî bomberêjkirî de navenda bajarê Qamişlo li cadaya El-Wihdê ta bi bazara navendî li nêzî şaredariya bajêr yek bi riya motorsiklêtekî bomberêjkirî li pêş xwaringeha Ebû Delîl herduwên din jî di riya du otombêlên bomberêjkirî re li pêş çayxaneya El-Şumû rûdan û bajar hejandin. Di encamên destpêkî de yên roja teqînê şeş şehîd û 43 birîndar ketin. Serbarî rûdana ziyanên madî yên mezin di mal û milkên welatiyan de li cihê teqînan. Li gor şopandin û bilgekirina Rêbaz News, navê şehîdên ku hatine naskirin jî ev in, Zozan Şêxo, 20 salî, ji taxa Hilêliyê ye ku ragihankara şaredariya Qamişlo bû, Emîra Mihemed Yûsif, hevala Zozan û di temenê wê de bû, her wiha li şaredariya Qamişlo kar dikir. Xalid Mihemed, ji gundê Beyandûr yê gundewarê Qamişlo ku wekû berpirsê çavdêriya navxweyî di Desteya Çand û Hunerê ya Rêveberiya PYD'ê de kar dikir. Lê heta niha navê her sê şehîdên din jî nehatine naskirin û belavkirin. Birîndarên teqînên Qamişlo 43 kes bûn, piraniya xwe jî sivîl bûn. Bi alîkariya welatiyên sivîl ji xelkê Qamişlo û tîmên Heyva Sora Kurdî ji nexweşxaneyên Ferman, Nafiz, Selam û Rehma re hatina veguhestin. Çareseriyên destpêkî jî û dermankirina wan hat kirin. Ji wan birîndaran hejmarek ji ber giranî û tundiya birînên wan hatine veguhestin ji bo nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê. Ji wan jî her du ciwanên Kurd Amir El Elî û Nûbar Hec Îbrahîm ku Amir El Elî piştî pênc rojan, Nûbar jî piştî neh rojan ji ber giraniya birînên xwe jiyana xwe ji dest dan û şehîd ketin. Termê wan î pak di riya dergehê Pêşabîr Sêmalka re ji bo Qamişlo hatine veguhestin bi beşdariyeke cemaweriya berfireh û heval û kes û karên xwe bi xak hatin spartin. Her wiha ji encamên her sê teqînan zirarên herî mezin gihiştine hotêla Sufera, çayxaneya Şimû û nêzî 20 dukan û kargehên bazirganiyê bi piraniya xwe hatin rûxandin û şewitandin. Hejmarek otombêl û motorsiklêt jî li cihên teqînan raserî zirarên mezin hatin. Her sê teqînên rûdayî li rûberekî tevçûn û hatin û liv û tevgera sivîlan lê heye, her wiha li nêzî baregehên bazirganî û xizmetguzariyê û navendên asayîşên PYD û rejîma Sûriyê bûn, cadeyên El-Wihde û ya şaredariyê, cadeyên herî bêhtir tevger li wan heye li bajarê Qamişlo. Ji ber taybetmendiya xwe ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê û pêkhateyên wê re, Gelek teqînên terorî bajarê Qamişlo û xelkê wê armanc kirine. Bi sedan şehîd û birîndar jî ketine. Hîn jî heta niha teqîna barhilgira rêxistina DAIŞ'a terorîst ku li taxa Rojavayê Qamişlo ango taxa Xirbî Rûdayî komkujiyek encam da ji bîra Kurdan neçûye, ne jî êş û azarên Kurdan bi dawî hatine. Elî Omer. الضحايا او الجرحى حتى الان لا نعلم.